Biro geliye dihok sertiya sertiyayê geliye dihokê îro em hatin alek rengîn mezin li ser çiyaya em jî hatine îro bi helkefta pêncê Adarê ku roja serdana gelê Kurd Kurdistana başûr em hatine vê de em dixwazin dîmenên rastixo bi we pêşkêş bikin gelekî bilind e bawer bikin gelek zehmetî em gihîştin vê de lê gelekî xweş e dema digihê û tu ala rengîn dibîne servîtiyayê û baxûr tu keçê me û îro hatine vê de Ne yapmışlar?